Silav ji Pirêzgeha Lalişa Pîroz bo bînerê kanalê Badînan û dîsan jî bo guhdarê Radyoya Badînan û eva mûn geştnê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraz e ku bernamekî taybet bi êziyê ve girêde ye. Bînerê ja di vê xelekê de em dê li ser sosyal medya axivîn. Bêjîn faydê sosyal medya çi ye û zererên sosyal medya jî çi ne? Dîsan jî dê behsa wan dam û dezgehên ku piştî 2014 yên girêdayî bi medya êziyan ve hatine damezrandin em li ser wan jî axivîn. Bo vî babetî jî me mêvandariya zor berêz rojnamevan Mahir Şingalî kiriye. Kak Mahir tu bi xêr hatî bo bername Gelek Sîna Miraza. spas kaka Kiram, gelek spas bi vê derfetê. Kak Mahir heke em behsa sosyal medya bi giştî bikin. Aya sosyal medya çi bijîn zêde kiriye alî ragihandinê de bijîn televîzyonê, radyoyê û govara wan de? Gelek spas bi vê derfetê û silav bo her kesê ku guh û dengê me jî bike. Bêguman sosyal medya ji 2014 em karin bi tir êzdî û nava civaka êzdiyan de bi tir bi kar tîne. Ji ber ku em behsa fêdê û xesara wî her do bikin. Bêguman jî em behsa fêdiyê bikin bi tiriya ku niha ragihandina êzdiyê ku li ser kar dike û babetên bi êzdiya ve girêdayî dîsan di nava Ku em behsa axa xwe bikin nava welatê xwe de dîsan ku derveyî welat bitiriya babetên bi êzdiya ve girêdayî ser sosyal medya têne belav kin û dengekê ye. Dîsan xisara ya wê çawa ye? Êzdiyan jî bi rastî hindek kes hene belku sosyal medya kirîne karekî ji bo berjewendiyên xwe yên giştî. Dîsan jî hewl didin ku civaka êzdî û hindek civakê dijî yanî dûrî hevdû bikin û arîşa peyda bikin. Bêguman jî heke em behsa her du tewerên serekî bikin, gelo nava êzdiyan de heta çi radeyê sosyal medya kariya mafayê êzdiya bikin. Em behsa xeleke gelek girîng bikin. Dema ku DAIŞ hatî bi tiriya a ew kar û çalakî û direwnd û hovana DAIŞê êzdiya bi rêka sosyal medya dîtin. Yanî kul û derdên êzdiya, jiyana êzdiya, Nava çadiran de ew xweş egîd û merdên êzdiya ku serê çiyayê Şingalê şer kirîn hemû jî jiyana êzdiya bi giştî di nava sosyal medya de hatine belav kirin. Lê ev vê yekê kir ku bi tir di nava êzdiyan de bête wekû bite mêvanê her malekê. Lewma jî yanî girîngiya wê ev û dîsan jî gelek cara jî êzdiya bi xwe sosyal medya Wisa kiriye ku gelek jî meselen em behsa aliyê êzidiya xwe bi xwe bikin gelek cara jî arîşe peyda bûna yanî gelek kesên ku em bijin ji baba şêx hetanî jî ku gelek kesatiyên êzidiya. Sifkatî bi gelek kesanê bijin ayînî bijin navdar civaka êzidiya wan hatiye kirine. Bêguman ev jî tesîreke gelek e xirab û rastî gelek jî behsa zilamên oldarê nava êzidiya de qîmetê xwe bû yanî hêza xwe hebû jî Dîsan bi rêka sosyal medya gelek carê jî sifkatî bi wan hatiye kirin, bêguman jî ev e sifkatiya ku bi wan hatiye kirin, bêguman wê ser êzdiya hemû vegerê. Dîsan jî ew kes kî bûn belkû hinek kesî êzdî bûn. Lê mixabin jî wisa kir ku di nava civaka êzdiya gelo bawerî jî nema. Hindeka dixwest ku yanî derdeserî û nexweşiyên êzdiya jî bigihînê lê piştî eve çend sala piştî ku bizin ez seb bû şitim erebî dibêjinê bitir belav bû eve jî Yanî nameya wê yekê bû ku sosyal medya hindek kar in ku bi gelek nava jî kar bikin û zererê li civaka xwe bikin. Belê gelek car behs tê de kirin ku gelek grûp têne çêkirin bi navê êzidiyan lê ew ne êzî serpirişewê dikin û ji bo dijîn dirustkirina arîşekê di navbera her êzidiya bi xwe de yan jî di navbera hindek ayînî dî de jî. Bêguman yanî ev tiştekî ke normal hatiye li ser Facebook hatiye belavkirin. Bêguman yanî em behsa DAIŞ bikin belkû niha DAIŞ û ew kesên ku hizirên DAIŞ jî Dixwazin ku ew karên hovane ku DAIŞ bi serê êzdiya kirî bi rêga Facebook winda bikin. Bêguman yanî niha jî xela ku li ser kare dikin ew jî ku yanî zererê bidine civaka êzdî, zererê bidine kesatiyê nêzdî taybet jî ku niha ez behsa vê dikim ji ber ku yanî karê min di nava êzdiyan de taybet di nava rizgarbûyên destê DAIŞ de gelek car jî bi rêga social media em taybet behsa Facebook bikin. Gelek cara jî rizgarbûyên destê DAIŞ tehdîd ji wan re tine kirin. Ev jî nîşana wê ye ku ew grûpê ku niha hewl didin û kare dikin ku Yanî civaka êzdî yanî bişkênin xwe êzdiya bi xwe berneyê ku dê ev jî yanî belkû piştevaniyeke wan ji aliyê hindek kesan ve ji aliyê hindek layenan jî ji wan re bête kirin da ku êzdî bi xwe bi xwe bibine zerermend û careke din jî yanî weka 2014 çawa êzdî tevt û belav bûn dinyayê ketin careke din jî civaka êzdî yanî weka ku niha hindek birînê wan sivik bûyne hindek civaka êzdî geşteyê ku dê hewl din ku ew ê civakê careke dê bişkênin û yanî Yanî îş û nexweşiyên nêzdiya careka di jî yanî kom bibin û heger ew kî mistefade bi tenê ku ew grûpên ku ew layenên ku dixwazê yanî derbê li ruha êzdiya bide. Belê kak Mahir dijîn gelek cara jî bijîn sosyal medya bû egerê wê çendê ku hindek kêşên civakî jî bêne dirust kirin di nava xelkê bi xwe de jî. Yanî bi dîtina te bijîn axifina te wekû rojnamevanek bi wan kesan çi ye ew ê van kara dikin yanî bi taybet jî gencên me êzdî îro xwe çi bikin ya baş e da bêne dûrkirin ji vê karî. Bêguman gelek tiştekî normal e. Ez niha li mala xwe bidim ez dikarim deh peyva binivîsim ez civakê hemûyê lê yek bidim. Ez dikarim bi dehan hoza jî berdime yek û dê. Û ez dikarim deh peyva binivîsim ez civakê hemû jî nêzîngê yek û dê bikim. Yanî dîtina min ez em hemû jî hewl bidin bi rêka a yanî sosyal medya em civakeka yanî a baş û paqiş ava kin baştir e ji ber ku yanî em civakê ava kin hemû jî nexweşî û em hemû jî yek dûr bin. Niha jî em behsa êzdiya bikin belkû êzdî bi sê nava hatine naskirin wekû êzdî bi sê beş in. Êzdiyên Şingalê, êzdiyên Welat Şêx, êzdiyên Başûr û Behzan. Heke niha tu behsa Facebookê bikî gelek caran jî ev her sê yanî wekû me navê wan gotî her jî erişên navbera her sêka de heyîne. Ev e çi ye? Nîşana wê yekê ku hindek nav me de heyîne Yanî hedefa wan a serekî ew e ku ji herê bam ji nava êzdiya de. Divê em hemû jî ser vê kar bikin, ser vê xalê kar bikin. Ew kesên ku kî jî însan bê, bê nav bê, yanî bê bê hoz û ew jî bê, kî însan vê ku vê civaka wisa ciwan hewl bide ku ji nav bibe, em li ber wê bisekinin. Rastî ez gelek cara jî gelek postên biradera dibînim, ser Facebook ez dibînim yanî behsa a hoza kirin. Yanî bi xwe yanî behsa du hoza kirin ku du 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 şexsa kirin ew bi xwe ne nêzîngî her du hoza her du şexsa jî. Ew çi dike? Wisa dike ku yanî şikand şikandinek nava êzdiya de çêbe û civaka êzdî bêguman ev ê civakê jî gelek yanî arîşe peyda kirine. Belkû niha jî gelek însanê êzdî tehdîd di bi rêka Facebook ji hew dire kirine belkû bi navekî hatî çêkirin ne ew kes e. Lê tehdîdê ji şexsekî dere kirine arîşe navbera wan çêbû belkû heta niha jî ew kes yanî bi wê Wan deh peyvên hatin nivîsandin êşa banij û û gelek malbat ji yek dûr kiribin. Belê kak ma bijîn ev Facebook to bijîn sosyal medya bi giştî jî taybet jî Facebook aya hatiye dirustkirina ji bo wê çendê ku arîşa dirust ketin yan jî bo çî hatiye dirustkirina bi dîtina te? Kak Ekrem me kena behsa Rojhilata Navîn bikin Rojhilata Naverast. Yanî ev xwe em beşekin ji ji vê axê niha jî nava em behsa Iraqê yanî bi giştî bikin. Iraq yek ji wan dewletê ku heta nuha jî yanî em bêjin 90 sedê Yanî torên komalayetî bi kar tînê. Yanî yanî hekin hat çî berê xwe bidî du saet tu berê xwe bidî Facebook belkû tu ji sedê tenê deh heta 15 sedê tiştên ku mafayê xelkê jê bê tên belavkirin. Evê dijî hemû yanî yanî peyvên xerab, gotinên nebaş ev jî nîşana wê yeke ku yanî me civaka me nizaniye ku sosyal medya bi kar bîne ji berjewendiya xwe de, berjewendiya xwe û takekesî û civaka xwe ve. Bêguman dewletên yanî zilbihêz û em behsa Almanya van dewletê ku pêşketî bikin yanî bi tiriya karên yanî mirov karên şexs bi rêga van tînin. Yanî meselen gelek kes heye ku divê li em bêjin ku şerîkekê kar bike bi rêka Facebook yanî dema ku postek belav dike çi karê xwe dibînî. Li nava me de bêguman em Facebook tînin ku em dijatiya xelkekî bikin. Me wisa Facebook nas kiriye. Ev e jî xeletiyek e û heta niha jî em li nava wê xeletiyê de dijîn. Lazim e ku ev çareser bibe. Çawa çareser bibe? Divê yanî ev Çi rêkê dide çareserkirin ev e? Lê yanî li ser milê du kesa dikevî. Hikûmet, hikûmet divê niha yasayek hebe taybet li Kurdistanê û Iraqê bi giştî ke niha yasayek hebe ew kesên ku yanî torên komelayetî bi kar tînin ku yanî hewl didin ku civakê û her însanekî têk bidin bêne desteserkirin û yasayeke beramberî wan bête bikariyan. Dîsan jî ewên ku yanî meseleke niha em behsa êzidiya bikin. Gelek cara jî min dîtiye kesekî yan ku em kesekî bi navekî dî bi navekê dî çi kiriye derbil ruha êzidiya daye. Behsa însanên ku û meselen gelekî bi nav kiriye. Heger hat û me êzidiya û me yanî civaka êzidî û kesanên berçav me hemû bûbûn yekdest bêguman wan nekariye. Dîsan jî rêxrawên mafên mirov Yanî bi rastî kin ha senterê taybet hebûn bi ê gencan senterê taybet hebûn yanî fêrên cuda cuda xolên cuda cuda hebûn ev gencên ku di nav yanî taybet nava kempan de belkû rêjeya hera mezin a êzidiya di nava kempan de ye belkû bêkarî hebê belkû yanî di nava keftiriyekê de bêguman dema ku gelek xurt lê kom dibin arîşe peyda dibin û dixwazin ku yanî arîşa jî peyda bikin. Eva ciheke harîkarî û piştevaniya van genca hebû senterê taybet hebûn belkû ev arîşe hindekê çareser bûba û wisa giliye û gazinde jî Eş wan nekiriban. Belê Kak diyar e diyar babetê germ têne bijin sosyal medya taybet Facebookê de taybet hekan behsa halatê întiharê bikin ku gelek cara tête neşirkirin gelek cara namê wî kesî ew ê xwekuştî dêne neşirkirin yanî yan wênê wî dêne neşirkirin û gelek cara ev tu nabînî bite egerê wê çendê ku hindekî dî çav li wî bikin yan mihawela bikin bo întiharê. Zanî. Min behsa xelekê kir yasa nîne. Heger yasa heba yanî çema tu yekîn yanî belavet kî ku xwe întîhar kiriye eva te piştevaniya hinekî dî jî kir. Heger yasa heba bêguman ew însanê ku belav kirî yasayek li beramberî wî hebe got be eva wî bi xwe jî yanî yanî dijatiya a însan kir, dijatiya ruheka dî jî kir. Lazim bû Evên ku wan belav dikin bizanibin gelo heke te belav kir çend tesîra wê heye. Bêguman dema ku ez dibînim kurek yan keçek sinêle yan ku mirahiq e dema ku postekê dibînê belav dike behsa dayika xwe kiriye behsa jiyana xwe kiriye belav dike belku yekî miqabilê wî jî bêjê rastiyeke min jî çû xwe întîhar kir dengê min jî vedê. Yanî nizanê ke malbatekê yanî malbateke yanî têk ça malbatek xwişka wî dayika wî zerer digihe civakê zerer digihe heval û dostê wî zerer digihe ku her însanekî nêzîngî wî eve jî yanî belavkirina van cora dîtina min yanî gelek tesîreke mezin be pêtivîye ku em hemû jî hişyar bin belavkirina tişkarekî ser Facebook yanî lazim em bizanibin dema ku ez belav dikim aya tesîra wê çawa ye mefayê wê çawa ye bêguman belavkirina haleteke mirinê yanî tesîra wê ji mefa wê gelek bêtir in jî Lazim ev xala em hemû jî bizanibin ku yanî nehate neşirankirin û em bêjine wî biraderê dema ku hatine çek yekser em em hew em jê re bêjin ke tu posteyê xwe mesehkî baştir e ji ber ku bi tiriya niha yên ku Facebook hatin torên komelayetî nava êzdiya de bi kar tînîn belkû yanî em karin 30 heta bi 40 sedê ewên ku mirahiq ne bi sinêleyî ne. Yanî ez bawer dikim niha heke tu çû nava civaka êzdî de her kesekî te dî ku emirê wî ji heft salî heta 13 salî mobaylek li destê wî de heye. Yanî Facebook heye, Twitter heye, yanî hemû heyne. Erê şara mezin şik bêjin Facebook gorepaneke vekirî ye mixabin yanî. Bêguman. Ev şik reqabet ser nîne. Bêguman eva gorepana vekirî jî dîsa tesîr dikihe civakê. Divê yanî her yek ji me hemû yanî ger birakî min hebe kiçik ez yanî jê re şîret û nesîheta bikim eva karînana Facebook û van kere jî wê tesîrê li min bike û malbata min wî jî bike. Yanî ke bêjin em bên piştî deh salî dijî Yanî ey dema ku arîşekê li vê emrî de bike heta deh salî dijî arîşa wî çareser nabe. Belê te behsê kir ku êzdî teqrîben sê beş in, beşekî Şingarê û Welat Şêx bêjîn Elê Başik û Behzanê. Gelek caran mixabin yanî ev mistelehetê te Facebookê de ştê te kar înan ji bo hindek meremên şexsî bit yanê hizbî bit yanê civakî bitin. Yanî her kesanekî mesela sibê bêjîn qeymeqamê Şingarê bite danan Gobal hindekî di Welat Şêx dibêjin em qebûl nakin lazim î Welat Şêx bitin. Heta î Welat Şêx bû li Şingarî dibêjin ne me nebêt lê î Welat Şingarî bitin. Wisa baş behzan. Ey ev mistelehat kengî hate nav me de yanî Êzidî bi xwe bijîn wekû hijmar yanî kêm in yanî nabine milyonek jî. Zanîn kak Ekrem heke niha tu behsa Êzidiya bikî her tiştekî nava Êzidiyan de dengê xwe de layenên siyasî belkû destê wan nav de hebê. Belkû hindek kes bi kar bînin ji berjewendiya xwe û parta xwe ya siyasî de. Divê êzdî yan divê ser sê xala kar bikin heta ku ev nemînê. Yek jê bihêzkirina mîrê êzdiya, divê mîrê êzdiya gelekî bihêz bê, bi qewet bê. Dîsan jî civata rohanî yanî bi tir kar bike. Dîsan jî mecliseka taybet a êzdiya bête girêdan. Rastî gelek cara jî hata behskirin ku divê yanî mecliseka êzdiya bi êzdiya ve girêdayî ji ku Şingalê, Welat Şêx hemû hebin da ku yanî merema vê yekê nêzîngbûna êzdiya. Heke niha tu gelek car care jî behsa babetekî gelekî ciwan heke tu behs bikî, heke tu bêjî yekî welat şêx ku bi te berpirsekî Şingal belkû nerazîbûnê gelek hebe yan ku yekî Şingal li nava welat şêx yanî nerazîbûn ev e jî yanî dûrbûna civaka êzdî gelek heye. Pêdivî bi tir yanî cihên peywendîdar yanî kesanên ku berçav oldarên nêzdî em ên xwe dibînin berpirsên nêzdî ya ser vê xalê kar bikin. Nêzîngbûna êzdî ya ji her sêka Başûr û Bazan, Welatşêx, Şingal ev ji her tiştekî muhimtir e. Ji nan û av muhimtir e. Dema ku êzidî bûne yek dest bêguman wê bi tiriya arîşî me wê çareser bibe. Belê ekem bijîne bi babetekî çikî bijîn bî hesas şik ew ke ku ew jî naciyat in ew ke bijîn rizgarbûyên destê DAIŞ. Yanî gelek car em dibînîn niha li ser torê komelayetî di Facebookî her mecmûa yan grûpek hindek kesan Hindek van xwişkên me, dayikên me dê gel xwe bin, dibin seredana kaniyan dê bine nik hindek va pirsa. Ev ê diyar du çawa dibînî yanî aya durist e? Bi rastî ez karim mustalehekî bêjim ticaret bi şerefa êzdiyar tê kirin. Bi rastî ha nuha jî ji destpêka sala 2014 heta jî ku vê deqa ku em tê de dipeyivin heta nuha jî ticaret bi keçê êzdiya tê kirin. Hindek berpirs heyne, hindek layenên siyasî heyne, hindek rêxiraw heyne. Gelek kesanên êzdî jî heyne. Yani behsa em behsa vê bikin, em behsa xwe bikin. Êzdî heyne ku yanî milyarên dînara ser wan şeref û namûsa we ku ew zilm û zordariya bi serê keçên êzdî hatî kirine berjewendiya xwe de û di nava dinyayê belav kirîne û belkû niha geleke ji wan jî ez dikarim navê geleka jî bêjim. Xanî li Ewropa kirîne û şerîke jî çêkirine li ser wan keça. Ev e rastî gelek ne ciwan e û ne şêrîn e dema tu ku keçekê bibînî her her yanî her hindek kesa heft keç bi xwe re kar kirîne. Ev e ticaret bi wan tê kirin lazim neyê qebûlkirin. Yanî gelek baş bû ewên ku yanî bi xwe re dibine cihekî mutemerekî ba her berpirsekî em zanin ku ew hindekî li berîka xwe dike. Ev tiştekî gelekî normal e. Yanî ji ber ku. Bo navê xwe bo dengê xwe. Bêguman bêguman berî derbas bêguman berî derbas dike lazim berîka wî hebî hindekî bike berîka wî de paşîn jî wê belkû xwe bigirînê belkû behsa zilm û zordariya wan bike bes eger tu hatî rastî kak Ekrem yanî bi tenê ew tenê mafadar e. Wên gel wî hatî tenê ji ber çî bes wênekî bigirin û belav ken û heta bê êvar heke spêde çûn heta be êvar yanî ew tişt min bijî ne tase û ne tişteke jî nemaye. Eve jî bi rastî bi rastî qediya êzidiya hindek kesa kiriye ticaret taybet rizgar bûye destê DAIŞ û sid carî jî mixabin. Heke însanek heke îro însanekî êzidî ticaretê bi êzidiya bike baş bizaniba êzidî wê gelek cara jî wê bine zerermend û civaka êzidî heta hetayê jî wê li wan xala de bimîne wên ku em ê ticaretê bikar. Yanî baş e kak Ekrem gelek cara ez jî ez dibînim yanî konferanseke. Konferansekî yanî eşayîrî ye yan konferansekî li ser avakirina gencî ye. Wê yek ça keçeka rizgar wê destê eşayî bêje xitabekê bixwenda. Eve eve gelek jêk dûr in. Yanî mesaîlên eşayîrî, mesaîlên siyasî, mesaîlên dî eve ne babetê rizgarbiyên destê DAIŞ a. Dema ku mixabin çu harîkarî ji wan nehate kirin ya. Evan cewla xira li dema gerê ne xira li te mixabin bi wan kes bi wan keçên rizgarbî yan çu harîkarî jî nehate kirin. Zanî kak Ekrem duhî keçekê gote min min telefona wê kir min got gelo te Hikûmeta Iraqê bi vî navî yanî ku qerebûkirina rizgarbiyên destê DAIŞ bike. Min peywendî bi keçekê kir min got tu dikarî Yanî faylê xwe çêbike ku bi xwedê min yek dînar nîne ez biçim faylê xwe çêbikim û ez nesax e jî û nikarî biçê. Baş e ke wan harîkariya wê ke çêkiriba yanî moça ew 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 dînarên ku yanî bi dehtirên dolara wan ser wê ke çêbirîne heke wê harîkariya wan kiriba wê dikarî serbilind be. Ew niha ke rizgarbiyên destê DAIŞ hemû nesax in hemû tîşin. Ji ber ku ticaret bi wan tête kirin. Bi rastî jî jiyana nava kempan de Yanî zivistanê û havînê jî rewşa wan roj roj bi xiratir be. Belê ew kem şînê babetê kirî kak Mahir. Ew jî babetê piştî 2014 ew ê cînosayê dara mezin bi ê serêziyan de hatî ku hindek dam û dezgehên mîdyayê di êziyan hatine vekirin. Heta çi radê ewan dezgehê bi girêdayê bi êziyatiyê bê di mîdyayê bêjîne qarîna keysa êzidiyan diyar kin yan gehîne cihekê yan jî ewan jî kariye bo berjewendiya xwe kirîne yan jî bo berjewendiya siyaseta xwe kirîne çawa kirîne dîtina te çawa bûye? Zanî kak Ekrem Êzdî û civaka Êzdî ser rê ku tûşî 74 fermanan bûne hemû cara jî geleka pêz e. Rastî keç û xortên me jî hemû cara jî hewl dayîne hinek jimarek ji wan ku kar û xizmeta vê civakê bikin. Lê ev ê ta ku behsa wan kirî gelek jî yanî ku muessese hatine çêkirin. Bi rastî jî heta wî hedî baş kar nekirine. Belku hindek kes yanî ji berîka xwe re hindek pereş wergirtban yan ku hindek rêxrewa sindeka ji wan jî dikarim nav jî bêjim. Ew projeyê ku gihaştiyan ku ragihandina êzdiya pêz bike yek tenê yek kes heta du kesa mefa ye. Lê her 15 20 kesên din jî yanî belku mehê 200 dolarî bidinê tê. Ev jî yanî namaya êzdiya ne ava bû. Namaya êzdiya bitir lazima bi hêztir bibê. Lazima ku bitir namaya êzdiya bigihîne ku berjewendiya hindek kesa. Me gelek diviya yanî niha dehîn din jî yanî dezgehên ragihandinê êzdiya ve girdayî hebin, xizmeta êzdiya û civaka êzdiya kiriban jî û bitir nêzîngî civaka êzdiya bin ne ku yanî heta niha jî metirsî dilê me de heye ku layenekî siyasî li pişt e. Heta niha jî ew dezgeh ne diyar in. Kî piştevaniya wan dike? Gelo çawa hatine damezrandin? Yanî ji êzdiya re xwe xweya nekirîne. Lazim her dezgehekî hate çêkirin xelk bizane ew dezgeh. Siyaseta dezgehî de diyar ketin. Lazim siyaseta dezgehî diyar bike. Baş e. Dema wê çawa ye kî kî dema wan diketin, kî piştevaniya wan diketin lazim ev xirbe diyar kirin. Gelek cara jî yanî gelek televîzyon yan ku gelek peywendî min hatine kirin dixwaze ku lîdwanek ji min wergirin mê min lîdwan nedaye. Çima? Ez nizanim ku aya siyaseta wî dezgehî çawa ye. Belku ne berjewendiya Êzdiya de bê, belku tesîr civaka Êzdiya bê. Lazim em Êzdiya jî bizanibin. Bi rastî ez dibînim yanî heta hedekî gelekî kêm wan kariya xizmetê bikin, wan kariya bigihînin jî. Em hêvîdar in ku bitir karibin li ser xwe kar bikin û nama Êzdiya bigihînin û ne bi şêweyeke min ha min dibînin. Ne bi şêweyê min dibînin ku li Facebook de tiştek bin û nava civakê de tiştek bin. Mixabin çênabe ku însan du rû bê, yek rû bê. Kak Mahir demê me şine meheka peyva te dimayê bo van gencên me bi taybet ev ê sosyal medya bi kar tînin. Bêjin Facebookê. Risala min ew e keç û xortên êzdiyar e îro torên komelayetî îro divê em namaya xwe rast û dirist bigihînin. Em civaka êzdî bigihîne yekî dê. Êzdî jî nava birînekê de dijîn. Em dikarin ku em xort em hemû vêk re kar bikin û dîn jî dînê êzdiya wêkê nîşan da ku yanî selame û ruhe û muhebbete û teayîş e. Divê ku em vê bi kar bîn û em hewl bidin ku ev derdeserên êzdiya ku em hemû cîhanê bigihîn û bine yek dest. Dest xweş rojnamevan Mahir Şingalî Kîtûroka mêvanê bernameyê Stûna Miraza bûyî bo van şirovekirinê li ser sosyal medya û ser wan dem û dezgehên bêjînê medyayê êzidiyan ku te şiroveke baş lê kir. Spas bo te. Destê we xweş bê em hêvîdar in ku em kariya mefayekê bigihîne xelkê. Dest xweş. Belê bîner hêja li her kim hatine dimaya vê xelekê ji bernameyê Stûna Miraza heta xelekeke dî mêvanekî dî li bin çavdêriya Xwedê bin.